Pêvajoya aştî û çareseriyê bi nîqaşên nû re berdewam dike. Gelo çekdanîna PKK Hêzên Sûriya Demokratîk jî li xwe digire yan na? Li gorî Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçelî, banga çekdanîna rêberê PKK Abdullah Öcalan Hesedê jî li xwe digire. Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK çekdanîna Kurdên Rojava wekî xetereyeke mezin dibîne. Li gorî rêveberên PSK di rewşa niha ya Rojhilata Navîn de ne pêkanek û Kurd dev şçekan berdin. Ev siyaseteke şaş e, ev siyaseteke galet e. Yani Türkiye problemi xwe dibe dike nava Rojava û Sûriye. Yani problemi Türkiye zêde serê Türkiye ne ser jî dixwaze Sûriye problem berdewam kin. Tenê mesele çi ye dijayetiya Kurdan. Kurd li bir nebin xwedî statûyek. Dibe Türkiye vê siyaseta xwe biterkîne. Eger neterkîne li wê jî problem safî nabin, problem nava xwe jî safî nabe. Ev pêvajoya ku dest pêkirine jî safî nabe. Adi duan. SDG به گوتنا باحچلی چک برناده. پکی اجالان جی تشتی کو گوتنا وی هوای ببینه نابجه. Rêveberên Partiya Welatparêzên Kurdistanê PKK jî li hemberî daxwazên çekdanîna Hesedê nerazî ye. Li gorî PKK heta li Rojavayê Kurdistanê statûyeke fermî ya navneteweyî çênebe, divê Kurd çekên di destê xwe de biparêzin. Li Rojava bi tawayî Kurd divê çek bernedin, xwe biparêzin. Rewşa Sûriyê li ber çawa ye. O Sûriye hê dewletekî bi navê Dewleta Sûriye tune ye. Li wê derê hinek hêzên desthilatdar hene. Kurd li herema xwe desthilatdarin. O nimunenekî wek ew ke xwezayî jiyana xwe didomînin, xwe diparêzin. Lêviya di nav qada de navnetewî da hê negîştiye statûyekê. Heta Kurd li wê derê negîjin statûyekî dibe dev çeka bernedin. Çavên rayadarên Dewleta Tirkiyeyê jî û çavên Piraniya Kurda jî niha li pêşveçûnên li Rojavayê Kurdistanê ye. Mijara çekdanîn an jî parastina çekan rojeva sereke ya her du aliyan e. Maşallah dekak Rûda û Amed.